Payîz e, hewa ê hêdî hêdî sar dibe û nexweşiyên şewb û sermayê jî zêde dibin. Welatiyên ku bi van nexweşiyan diçin beşa lezgîn li wê derê dibin sedema qelebalixê jî. Gelo kesên ku bi şewbê û zikemê dikevin divê çi bikin û herin kîjan beşên nexweşxaneyan? Bersiv û cewab di xebera me de ne. Wextê ku derbasî meha dibe ji havînê min derbasî payîzê bibin ya da ji zistanê derbasî biharê bibin di va wexta da şewb çê dibin serma çê dibe ev olan a. Bi hatina payîzê re hewa geh sar dibe geh germ dibe. Ji ber vê mirov xwe dicemidîne û zekemî dibe. Kesên ku bi van nexweşiyan dikevin jî berê xwe didin beşên rewşên lezgîn ên nexweşxaneyan. Acîl ne cihê şewbê ya, sermayê, grîbê ya. Însanê ser navê nakê acîl nexweşiyê ku giran bê, qeza bê, kalp krîzî derbas kê. Van nexweşiyê ku giran ji bo wa ye divê yek wir meşgûl neke ku li van nexweşa meyzînin. Pispor dibêjin divê pêşî herin ba hekîmên xwe yên malbatê. Pêşî herin aîleyê hekîmê xwe. Û got ew derbas nebû, baş nebû, zaten doktor li goreyê muayene xwe ki îlacê te yaz kê, heka girantir be ya di nexweşînê dî bin wê re derbikevin, o zeman karin herin xistexanê. Li gorî doktoran ji bo van nexweşiyan îstirahet pir girîng e. Yek karê li malê tedbîrê xwe derbas bike, ne hewcî îlaca jî. Mesela bi grîbê ketî laşê kî tarihê, sirê kî êşê, qirkayê kî êşê, bêvlayê kî êşê, kuxkê bî kî diçê pê. Vanekê di mal tê yekê sirata xwe stênê û av û xwarina xwe tê zêde stênê ji bo ku bûniya bi qewet bibê. Dixtor dibêjin ji bo hewaya hundir xweş be divê mirov carna derî û paceyên ode û ofîsên xwe jî veke.